Belê temaşevanên hêja li ser projeya Amerîkî ji bo Rojavayê Kurdistanê her wiha danûstandinên Kurdî Kurdî û aliyên ku astangiyan çêdikin ji revandina zarok û ciwanan ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Fuad Elîko endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye. Dem baş birêz Fuad, spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de em ê behsa projeya Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê bikin. Me dît ku dest bi avakirina mezintirîn bingeh li Şedadê li parêzgeha Hesekê kiriye. Projeya Amerîkî ji bo Rojavayê Kurdistanê çi ye, ji bo Kurdan wê çi pêşkêş bike? Baş, serçava silav û rêz li te û temaşevanê hêja. Bi rastî yanî ev du sal e piştî Amerîka xwe ji herêmê kişand û netîca wê Tirkiyê ket Girê Spî û Serê Kaniyê. Diyar e ino Amerîka hinek lêvegerek ji xwe re çêkir. Yanî wê çaxê got em ê bi carekê derkevin. Di pê re hûn zanin li Amerîka weke bû pirsgirêkek li cem wan. Belê. Xuyayê lêvegerek çêkirin ye ew ê bêtir di herêmê bimînin. Ser vê yekê jî berê xwe dan destpêk nêzîkbûnê çêkin di navbêra Kurda de, di navbêra bi taybetî di navbêra Encûmena Niştimanê Kurdî û PYD'ê de û ser wî warî ev kar baş dibe. Li kêleka din Wek ana we nûça xwe jî got bi raportê jî hatiye ev ku kar me didin tê fehmkirin ge Amerîka ew demek dirêj di herêmê dimîne. Çaxê jî Trump digot ê ji me re gelkî giring e mesela petrolê û bêtir ev ciyê xwe lê dide hevdû bêtir nêzîkî petrolê yî çi Rimêlan be çi herêma Şedadê be, çi herêma Dêra Zorê be. Di baweriya min de ev nîşaneke ge Amerîka ew ê berdewam bike. Li gor Gijmer jî dibêje ino stratîciya wan di Rojhilata Ferêt de ew ê bixwaze îdarek hevbeş çêbibe ji Kurda û ji Yanî ew ê peyameke Kurdî çêbike birêz Fuad. Na, di baweriya min de ev nehatî diyarkirin û belkî di serê wan jî de tune be jî heta aniha. Ew bilahra ez nikarim vêya bêjim. Li gor stratîjiya wan îro ev herêma Rojhilatî Ferêt îdarak nû tê de ava bibe. Ji Kurda û ji pêkhatiyê herêmê çi Ereb be çi Suryan be. Ew îdare dibînin eva PYD'ê wî ciyê gelek kêmasiya û wî ciyê bargiraniyekê jî ji Emerîka re girêdana wê bi PKK'ê re. Ve ji hêlekê wexta ge îdarake nû bê avakirin û ev îdare bê PKK'ê be, ew ê bê qebûlkirin ji Tirkî jî di vî warî de. Ema wek hûn dibêjin stratîciyetek wê yî dûr heye herêmek kurdî çêke ez ne di wê baweriyê de me Baş e. Ew rêveberiya nû wê ji ku derê heta ku derê be? Tevî ku behsa Kobanê û tevî ku behsa Kobanê û Eyn Îsayê tê kirin, yanî hin hin dever eger hebe tê de nebin. Yanî ew hîna lêkolîn li ser çê nebûye lê ew bi taybetî tim dibêjin Rojhilatî Ferêt yanî li ser sînorê Rojhilatî Ferêt direkizînin wek tu bêjî ji Kobaniyê heya Dêrikê heya Dêra Zorê herêma Baxoz û Huceyn. Fe ew Ev ciyê gi îro di nav destê wan de yê, li ser wê diaxivin. Zê derveyî wê hîna tu guftûgo çênebûye. Ema di nabêna me û wan de, yanî em neketine rola cografî bi hevdû re, lê em terkîz dibi ka em ê çawa em û PYD'ê em ê li hevdû bikin. Ema wek ew di gotinê xwe yî girsî de dibêjin ino divê herêmek hevbeş hebe ji Rojhilata Ferêt re. Belê. Birêz Fuad, şûrvekarên siyasî û çavdêr, serkeftina projeya Emrîkî bi serkeftina danûstandinên Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi hev ve girê didin. Baş e, di vê dema dawiyê de wekû em zanin ku Gelek kiryarên em bêjin revandina zarokan û ciwanên jêr 18 salî. Derketin li herêmên cuda cuda yên Rojavayê Kurdistanê. Baş e, ev aliyên ku pê re dibin dixwazin çi namayekê bigihînin? Bi rastî ev pirs bêtir ji PYD'ê tê kirin. Gelo evaya dikeve xizmeta kê ev karê dibe? Yanî ê me ji hêla me de me dengê xwe gihand wan jî me gihand Emerîka jî. Me got ev eskeriya necar neçar a sê meha we sekinan divê berdewam bike heya em bigihên peymanekê bi hev dû re û ev karê ku hûn van zarokan bi vî rengî dibin û vegeriyane rewşa xwe yî berê ev tu xidmetê nake danûstendina me we de û ev bûyî ciyê şermezayikê ji ber miletê cîhanê tevayî û we bi xwe imze kiriye hûn li imza xwe xwedî dernakevin. Heta Mezlûm Ebdê bi devê xwe got ku ev rast e û min imze kiriye û nahêlim ev karana çêbibe. Lê xuya ye kes ne hene dijê nêzîkbûna tevgera dijê nêzîkbûna ENKS'ê û PYD'ê ne û dixwazin van kelemana çêkin Ji bo ge ev gihiştin negihê hevdu. Ew kesana ê gi dijê vê danûstendinê bisekine, tu xidmeta kurdîtiyê nake, ecendenî wan din hene, xidmeta cîhatnî din dikin bêguman. Belê. Birêz Fuad, heta çi astê qonaxê Amerîka wê karibe rêveberiyek nû dûr ji pkk damezrîne li Rojavayê Kurdistanê yan jî Rojhelatê Çemê Feratê? Yanî bi zelalî eger Amerîka bi rengekî ceddî kar bike kare. Wexta ge bixwaze wextê derbas ke û ceddiyetê di vî warî de neke ew ê bêje ez nikarim. Yanî Amerîka wexta ge serê xwe dixe mijarekê û rewşekê û di wê bawe û bawerê ge Pêk bîne ew ê bike yanî û kesek nikare jêr bê na yanî ne dewleteke biçûçik e ne dewleteke yek jêr bê ez nikarim bi a te bikim yanî îro Amerîka îdara alemê dike yanî ne li herêma Rojhilata Ferêt tenê disekine ji Sînê heya Yaban heya Amerîka Cinûbî Amerîka destê wê di her derê de yî wexta Amerîka cedî be di bixwaze vê herêmê biparêze û îdarak nû ava bike û pkk jê derxe, bi hesanî ew ê karibe derxe. Lê wexta ge armaca wê demkî be, şixulê salekê û duda be û stratîjiya wê ne agir Yanî eger heye ku stratîjiya wê demkî be. Eger heye projeya Emerîkî bi tenê demkî be wek ku tu kerem dikî du sal sê sal bin yan jî zêdetir. Eger demkî eger demkî be ew ê wextê bixwe, ew ê tu ew dexta mezin neke, ew ê bi vî rengî derbas ke û ew ê li vê dera jî zarokê jî bên bên dizîn û ew ê girt revandin û ê li vê dera jî eskeriya necar berdewam bike Meclisê jî bêje ez van warana de nikarim kar bikim ê veger rewşa berê ye. Û na heger cedî be fe evaya qonaxekê tevgera kurdî bike yek qonaxa din divê em û pêkhatiyê herêmê ereb û siryan û wan em giş bivin yek û em tevdî îdarak hevbeş çêkin heta ge çareseriyek siyasî ji rewşa Sûriyê re bê avakirin. Eger em bêjin Ev danûstandin bi ser neketin, çi li pêşiya Kurdan heye li beşê ku Rojavayê Kurdistanê maye? Yanî hûn dizanin ev pênc şeş sal em gelekî tade li me hat vê îdarê netîca du sê karê gelekî kirêt hat kirin. Nêviyê miletê me derket derve. Yek jê ew dexta siyasî û xwe tenê dîtin û û çi kesê ne bi wan re bi û eşkerî di bin kona digotin ê wek me ne fikir bera derkeve ya dua eskeriya necar neçar xelk ne bawerin bi herin bi wan re eskeriyê bikin bi hezara xort derketin aîlatê xwe bi xwe derxistin ya siya ev rewşa ev rewşa xwendinê gi minhacekî datînin ew minhac Nayê qebûlkirin ne ji qîbel kurda, ne ji ereba, ne ji fila, ji qîbel kesî nayê qebûlkirin û ne îtîrafek yek dewlet pê heye. Feqet radihêjin zarokê xwe direvînin derin herêma rejîmê, derin herêma din, derkevin derve ji bo xwendinekê ji zarokê xwe re pêk bînin. Naxwazin misteqbelê zarokê wan di nav lepê wan de bimire, zane ev xwendin tu encam jêr tune ye. Belê. Gelek spas birêz Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.